Cilê nû yê zistanî gelekî bihane bi rastî xasten li vê derê û new'iya wan ne baş e. Yanî heta meselen tereyekê bênê tê çê doyê dî ênê ji yê mistemel. Ji bo wilo alim bêhtir çê yê mistemel tênê. Niha weke meselen hinek jê hene aîle mezin in zarokê we zêdeyî sê zarokan e, çar in, pênc in. Ev gelekî zehmet e ji ware cilê nû. Ji bo wilo exlebê alemê çê cilê mistemel tênê. Walla ez lîbasê min ala tul halo ê havînî û çile halo ne. Ê havînî û çile halo ne. Wê pîreka min jî wilo. Wê kurê min jî miaq jî wilo. Do kurê min miaq got ku baba ka cil min bikir min got wê binî walla pere min bes pere çêbin ez ê şer. Û salê du cara ê balê ancak ji me tê em bikirin. Xeyrî wilo wedayê me gelekî teban e wallah nîne. Ez carekê çûm sûkê ji çeka zarokê xwe re bikarim, çekê zivistanî. Min dî esar gelekî giran in ser me. Fe ez çûm cê alî mustemel, çekê mustemel. Li wê dekê fikrek ket serê min çima ez balê naînim malê, ez çekê mustemel naînim malê. Ji ber esar gelekî ferq in. Wextê min bale anî malê halî gelekî kêfa wan hat. Ji min gotin çima te ev tişt zû di neanî. Kes nîne li kampê ev tişta ya dike. Fe rabû min jî gor dilê wan, wan çi dixwest min gor teleba wan bi da etanî. ئێستا بیدیاتی زستانە ئەشیاکەمان تۆزێک زۆر هەرزان زۆر بابەتەکەمان سێ پارچە بە هەزارە چوار پارچە بە هەزارە و ئێستا تۆزێک بیدیاتی زستانە خەڵک زیاتر ئەشیای زستانی دەکڕی. و بابەتەکانیشمان زۆر هەرزانە و زیاتر مشتەریەکانیشمان سووری نەک کوردی عێراقی و یان خەڵکی عێراق بێت.